Xwendekarê min ê hêja em berdewamiya waneya xwe yî diduwa dikin bi navê san sinc çi ye? Sinc em karin bêjin sincê civakî. Sincê civakî em li gorî civaka me, li gorî mirovê me, li gorî xwezaya, li gorî tiştê me yê berê sinc çi ye? Em karin çi pênaseyê Bidina sincê. Em niha ên em bê mirov nikare tena serê xwe jiyan bike li ti devera. Nikare. Yanî jiyana mirovan girêdaye bi civakbûnê re. Civakbûn karê vî kesê ha biparêzê, karê berdewamiya wî bidomînê, karê yanî mayînda wî di civakbûnê de. Niha em mînakekê bidine we ku em zarokekî yan mirovekî Deyne dereke ku kes lê nebê. Te ew mirov karê karê jiyana xwe biparêzê, karê xwe xwarina xwe peyde bike. Lê sincê civakê nikare. Têkiliyayê divê bi hinek kare hebê. Wê zimanê xwe ji bîr ke, axaftina xwe wê ji bîr ke, mîna lawira wê jiyan bike. Lê em têne vê wateya ku mirov, em dixwazin we bigihênine wateya ku mirov nikare bi tena serê xwe jiyan bike. Em ê niha êne pênasekê ji sincê re Bidine we ta ku bin bêhtir fêr bibin. Em karin pênasa sincê bêjin pîvan û rêgezên li ku ji aliyê civakê ve hatiye diyarkirin. Weke min gote we ev kesên ha em mirovên jiyanê de berdewamiya jiyana xwe dikin. Têkiliyê me bi hev re hene, têkiliyê me malbatê re hene, derdorê re hene, bi hevala re hene, bi dosta re hene. Ev têkiliyê han civakbûnekê çêdike û ava dike. Em ê niha rêgezên vê ciyana ku em ava dikin civakê de li ser çi bingehê ava dibe. Em ji we re bêjin em bê li gor civaka xwezayî me gote we civakeke demokratîk bû her tiştê baş tê de hebû. Ew ew civaka xwezayî çi? Dostanî tê de hebû, alîkarî tê de hebû, keddayîn tê de hebû, piştgirtî tê de hebû, azadî tê de hebû, rûmet tê de hebû, hezkirin tê de hebû. Ev qa rêgezên sincî ê civakî em karin bi mînakan ji we re bêhtir bihêlin hûn tê bigihin. Niha me weka wijdan çi ew sînorê ku nahêlê tu herê tiştekî şaş bikî. Tu herê meselen diziyê bikî, tu herê tadê li cîranê xwe bikî, tu herê tadê li hevalê xwe bikî. Çi nahêlê ku wî sînorî deynê ku nahêlê tu va tiştê pîs bikî? Wijdan. Wijdan civakê ava dike. Ev sînorê ha nahêlê ku mirov Derveyî wî tiştê pîs bike. Em ê êna dostanî. Niha jiyana mirov bê dosta çêdibê. Dostanî ti carî ez dibêjim gelekî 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 giring e ji me re. Çima? Niha weke niha em ê mînakeke dî sera meselen şagirtê dibistana. Niha hevalekî min ez bêjim mînak hevalekî min nexweş ket nehate dibistanê. Ez nizanim nexweş e. Ez ê çi me malê ez ê bola gelo hevalê min çi pê hatiya waneya wî lê çû yanî gelek tiştê hevaltiya me îro gel me çû ka ez herim bipirsim bê çi bela wî ye ez ê telefona wî kim ez ê meyzênim go rewşa wî çi ye çima ez ê pirsim çima nehatiye dibistanê tiştê lê çûyî ez karim bigihên mê de ez bê karê me malê heye dersê me hene hal û Ev e dostanî. Heta ev dostanî yanî bi mirovê mezin re mirov nikare bê dost jiyan bike. Mirov nikare bê dost û hevaltî jiyan bike. Ev mînak ez bêvî me win bi we re hemika re derbas bûwa û bi we hemika re win jiyana xwe pê didomînin. Em ê karibin em bê hevaltî jî dikevê beşa dostaniyê de hevaltî jî ev kesê hayî ez rê hevaltiyayî dikim ez karibim tiştê xwe jê re bêjim ez nikaribim ji dayik û bavê xwe re bêjim. Tiştê ez ji hevalê xwe re dibêjim tu carî weke bê ez bi rehetî naştexlim bi dayik û bavê xwe re. Ew jî weke meselen rêzgirtinekê ji dayik û bava re heye mirov nema nikarê yanî gelek cara bi rehetî bi wan re biştexilê. Tiştê xwe yî di hundirê xwe de ji wan re bêjî. Bes bi hevala re Mirov çi bi rehetî diştexilê, tiştê mirovî veşartî dikare ji wan re bêjê bi rehetî û ev jî ev hevaltî jî divê weke dibêjê tu hevaltiyeke rast hilbijêrî. Tu ne kesekî şaş û kesekî sincê wî ne hevqasî tu herê pê re tiştê xwe jê re bi rehetî tu nikarî bijê bes hilbijartina te ji hevala re jî divê rast bê. Em ê êna piştgirtî. Mînaka piştgirtiyê weke çi em karin bijin. Niha di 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 gundê me di gunda de tu herê bipirsê ji bav û dayikê xwe. Tê bê çawa alîkarî di gunda de çêbû, çawa we çawa jiyana xwe dikir. We çawa hûn ji xwe yanî çawaniya wê çi ew ê diyar dikin û berî hingî jî bê ku te hez kiriye yanî. Eno bi hev re dirabûn, dawetê wan bi hev re bûn, seyandina bana, seyandina xaniya, avakirina xaniya, heta çêkirina savara û mûnetê zivistanî bi hev re çêdikirin. Çi karê ku dihate ser milê wan bi hev re alîkar bûn, bi hev re ev karê ha dikirin, bi hev re piştgirtiya hev dikirin. Û di mînakekê de em karin bêjin meselan ez îro pirsgirêkeke mir çêbû. Ez ê li kesê kesekî bigerim ku pişta me bigire, kesekî ku alîkar bê min re, kesekî ku min neşkênê, kesekî ku min pêş bixê hela to, min bigihênê yanî min ji pirsgirêka min derxê û derbas kê. Eva em mînaka piştgirtiyê em karin bêjin û alîkarî jî nêzîkî piştgirtiyê ya tê nefsa wateyê. Rêzgirtin. Rêzgirtin me re derbas dibe rojane em karin bêjin ewa Rêzgirtina we ji mamoste re, rêzgirtina we ji hevalê we re, di malê de ji malbatê re, ji kesê mezin re, hicêkirina we ji kesê biçûk re ev e rêzgirtin. Kesekî weke niha ez şerê derbas bikim, kesekî nikaribê zêdeyî temenê wî mezin bê nikaribê derbas bike û zehmetî ye, ez ê çim re ji me destê wî ez ê derbas bikim ji kolanê, ji erebeya ev gelekî weke dibê tiştekî rêzgirtin tê de heye. Te temenê wî, te rêz ji temenê wî re girt. Te rê, te rêz jê re te alîkarî ke gelkî mezin pê re kir û û ev jî bi demê re li mirov divegere. Yek li mirov yanî danûstandina bi hevala re, bi mirovê dî re mirov divegere. Kesekî çawa te alîkarî da kesekî wê kesekî jî alîkariyê dê te. Em niha karin bêjin em bê Hezkirin. Ji xwe hezkirin tiştek bê hezkirin nabe. Yanî hejêkirina te ji dayika te re, hejêkirina te ji birayê te re, ji bavê te re, ji civaka te re, ji zarokê hevalê te yê kolanê re, hevalê te yê dibistanê re tiştek bê hejêkirin nabe. Hejêkirin tiştekî herî giring e û hejêkirin dihêlê ku yanî asta sincê te gelkî bilind bibe. Tiştekî tu hejê bikî dikarî fedekariyê di ber de bikî. Weke niha ez hejêkirina welat Mirov çiqasî em li vir berxwedanê dikin, em li vir em têkoşînê dikin ji bo jiyana me li vir, ji bo xaka me, ji bo miletê me, ji bo civaka me ev hemû ji çi dihêlê tu wilo bikî, çi dihêlê ku tu têkoşînê bikî. Ev hemû sedema wê hijêkirin e. Em niha karin bêjin bêrûmet. Mirov nikare bê rûmet jiyan bike. Mirov yanî mirov rûmeta mirov heyîna mirov e, berdewamiya mirov e. Niha pirsgirêkê bi te re derkevin tu tu carî serê xwe natewênî ji ber. Ji ber ku tu însanekî bi rûmet î. Tu însanekî serbilind î. Tu însanekî nikare serê xwe bitewênî ji her tiştê nebaş re. Her tiştê ku li pêşiya te derdikeve, pirsgirêkê li pêşiya te derdikevin ku tu nikarî serê xwe lê bita jêr bitewênî û divê tu bi rûmet bê însanekî jiyana xwe bi rûmet biqedînî. Em ê êna keddayîn. Keddayîn her keda ku tu bidê civakê de tu kesekî xwedî sinc û xwedî exlaq bê, ev keda te xuya dibê li civakê, civaka te rast dibê. Civakeke ku tu tê de xizmetê nekê, tu tê de ne alîkar bê, tu bi cîranê xwe re ne alîkar bê, tu bi hevalê xwe re ne alîkar bê, tiştekî hata kolana te tu halî alîkariyê bi ware bikî ku tu halo nekê tevlî hevî çê dibê. Kolana te wê bê wela ev mesela Ne ne weke kolana dî de ye ku heme bi hev re alîkar in, heme bi hev re kar dikin, heme bi hev re piştgirtiyê didine hev. Ev jî tu nikarî ku bê keddayîn ev civakê de, keddayîn kar e, keddayîn tiştê ku tu bikî di civakê de ev civaka te diyar dikî, ava dikî. Emîn ha êna em bê başî û rastî. Başî û rastî ji xwe sinc gelek rêgezê wê hene tu nikarî di va Peyva tenê de sincê sînor bikê na. Gelek tiştê nehatine dayîn hene di sincê de. Sincê civakî gelekên pirin mirov nikarê bênê hemika bênê ser ziman û nehatine tiştê ku me gotî nehatine dayîn tu rojane di nav civakê de jiyan dikî. Em ê êne başiyê û em ê êne rastiyê. Niha ke ez kesekî ku wijdanê min dihêlê ku ez başiyê bikim. Wijdanê min dihêlê ev jî başiya me û ferq heye, cuda heye hamêzê ne. Kesê ku karê başiyê bikê hinek hena nifsa we lawaz e yanî karin nebaşiyê jî bikin. Lê tiştek heye wijdanê te heye, exlaqê te bilind in, asteke bilind e, tu başiyê bi xwe dikê û bi mirovê derdora xwe re. Dikî. Û rastî jî ji xwe rastî rastî em bêjin em bê em karin em bê cewherê civakê rastî cewherê civakê. Niha tu rast bê her kesî re bi mirova re bi tê civaka xwe bi ser xê tê hêlê got ser linga bi sekinê tê hêlê got û û bi ne tenê rastî ev qa rêgezên civakî û sincî yê me got Heme dihêlin ku civak ava bibe, civak li ser piya bisekine, civak pêş bikeve, civak were parastin. Ev heme dikeve jî weke mînakeke sûretekî ji civaka xwezayî ev qas peyvên me gotî, ev sincê civakî me gotî heme civaka demokratî ya xwezayî de peyda dibûn. Em ê niha bêjin em ê bê pênasa sincî li gorî du çavkaniya tên pênasekirin. Çawa em ê çawa ji we re diyar kin bê çawa tê diyarkirin li gorî di çavkaniya. Ya yekemîn hêzên demokratîk û civakî. Hêzên demokratîk û civakî ev me gote we hin yanî ev sûreteke ji civaka xwezayî berê. Yê ku berî hingî me şîrove kirî ew qa di vê civaka demokratîk û civaka xwezayî de hebû. Em çi şîrove bikin li ser hêzên demokratîk û civakî? Ew mirovê ku civaka xwe ava dikirin, ew mirovê di ji xwe me got civaka xwezayî, ev tiştê berê ev tiştê sincê civakî tê de peyde dibûn. Civaka we demokratîk aram jiyan dikirin, pirsgirêkê wan nebûn. Her tiştê bi hev re alîkar bûn, her tiştî bi hev re kar dikirin. Em karin bêjin em bê ji wê demê ve ev hêzê demokratîk hingî gihama û didomînê heta niha. Heta niha didomînê dema ku em gihana desthilatdariyê û dewlet Hêzên desthilatdar û dewletê ev civak hate guhertin. Ev sinc hatine guhertin. Çi kesê em ketine bin bandora va desthilatdara de û vê dewletê de êdî wa li gorî xwe xwest ku me fêrî sincna şaş bike, lawaz bike. Wa li gorî xwe ev ji bo xatirê berjewendiyê xwe, ji bo xatirê ser kursiyê xwe bimênin, karin çi dewlet çi dewletê dinyayê de hebe karin şerekî miletekî Sax tune bike ji bo xatirê berjewendiyê xwe û ew cihê xwe de bimênin, ew li ser kursiyê xwe bimênin, mileta tune dikin. Wexta em ketine bin bandorê hê û hêzê dewletê û desthilatdara de em civaka me hate guhertin. Em weke dibê mecbûr ketine bin bandora wa de. Ji ber ku ew bi çawa Tirsê me ra din distênin. Peyvê tirsê, tundiyê, talaniyê, wêraniyê. Ev niha ev şoreşê ku li bajarê Ereba derketin ev hemê çi ev hemê sedema wî çi bû ku wilo milet bi tevahî civak derketin û dengê xwe bilind kirin. Ev hemê di sedema di sitimkariya wa û zilma wa li mileta ev tiştê ha derketa holê. Em karin em bên ha di civakê de gelo ma civakan û mirovan derketiye yanî ev derketine li hemberî va kesê desthilatdar vê va dewletê ku sitimkariyê li miletê xwe dike a derketin. Me gote we mînaka ku miletê bajarê Ereba heme derketin li dijî serokê xwe, li dijî zilmê, li dijî tundiyê, li dijî her tiştê nebaş ev qamilet û ev civak heme derketin li dijî we. Manayê tekoşînek heye li dijî desthilatdariyê û li dijî sitemkariya dewleta û desthilatdaran. Em ê niha ên em ê kesê ku li di vî karî de û di vê mijarê de xebat kirina û têkoşîn kirina yek ji wan kesê me kevnar Feylesofekî herî bi nav û deng e. Feylesof dibêjin Zeredeşt. Zeredeştê kal ew jî Kurd e. Em karin bêjin bê çi di vê mijarê de û çi gotin li ser vê sincê civakî gotiye. Zeredeşt dibêjê dibê rast Bihizire û xweş biaxiva û baş pêk bîne. Çawa rast bihizire? Yanî ev kesê hayî ku hêşmendiya wî safî ye, zelal e, paqij e. Yanî sitemkarî tê de nîne, zulm tê de nîne, tundî tê de nîne. Dixwaze jiyanê pêş bixê, dixwaze civakê ava bike bi her tiştî baş. Ev kesê ha ku wisa bê wê çi bê? Wê xweş biaxivê, wexta rast bihizirê wê xweş biaxivê û wê karê wê jî. Heme rast pêk bînî. Wê ev kesê hay go paqij, ev kesê hay xwedî wijdan, ev kesê hay go ev qa rêgezên sincî di wijdanê wî de hene, di hişmendiya wî de hene, wê xweş bihizirê û rast biaxivê û rast jî pêk bînî. Wê karê xwe heme di vê sînorê sincî civakî de wê pêk înî. Û hin ji va feylesofan jî gelekî di vê mijarê de nivîsandina, pirtûk çêkirina, Zanistê yanî zanistê civakî pirtûk li ser derxistina weke em karin bê Nietzsche, em karin bê Buda, em karin bê Adorno, em karin bê Şêx Bedreddîn, em karin bê Manî ev feylesof hemika li di zanistê civakî de danîna û ser sinca danîna û bingehê avakirina jiyanê jî dana diyar ji mileta re, ji xelkê re, xelkê ku pirtûkê wa dixwînin zanin ku ev weke dibê bingehê sincî ê civakî nivîsandina. Û ji xwe ê herî diyar di nav me de Zeredeşta û heta niha em yanî gotinê wî, axaftinê wî, pirtûka wî Avesta em dixwînin û em jê sûd digirin. Li vir em karin werina dawiya waneya me yê duwa û ez bi hêvî me hûn baş fêrî tiştê ku me dayî hûn têgihiştin û ez bi hêvî me jî hûn yanî weke min gotî we dîsa têbîna di wana me yê ewilî de hûn va tiştê ku me şîrove kirî heme pêk bînin û rojane bi we re derbas dibin. Em dixwazin hûn yanî li ser rûyê erdê hûn bi we re derbas bê hûn bibînin hûn vî tiştî pêk bînin. Ez spasiya we dikim û dema we dîsa xweş be.